بهاتنا ورزê çile rewşa koçberên serê kaniyê di kampa Awaş û Kanî de pir xerab e. Lê kampê nêzîkî 5000 malbat ji 2019 ve hatine bicihkirin. Lê heya niha Ajansa Navnetewî ya Penaberan lê kar nake. Di encam de alûziyek mirovî li kampê heye û bi taybetî di sirma çile de. Komele û rêxistinên xwecehî bi alîkariya rêveberiya Xweser hewl didin di asta herî kêm de pêdivîyan peyda bikin. Ama piskirêkekî me pirî mezin di kampê de heye vê dawiyê de 158 kon hat dayîn ew jî di fêza sîdeyê qitayê şeşayê. Yani ew kon ne salih ji rûniştinê re nîhaiyen. Yani ew kon em bêjin çawa çadireke îbareten daniye bayek çi ba were bayekî sivik ew ba meselen ew kon têrakirin û baran jî bêjî got baranê derbas ke hindir. Koçber dibêjin got alîkarî pir kêm in û ew ji aliyê dezgehên mirovî ve têne paşguhxistin. Lê koçber ji rêxistinên xwecehî û rêveberiya Xweser jî nerazî ne. Dibêjin got alîkariyên mehane ya xwarinê pir kêm dikêjin destên wan û têra wan nake. Zehmetiyan pir zehmetê dibînin tedî herê dayek û mazotê jî her teqrîben 10 rojan 5 litrî didin em. Mava 5 litre ana merî 24 saeta bi hevdira ew bike. Vêxe zivistana sar e maqîmî me nake. Wek mûnetê hat mixeyên gîk hetin. Berê me 10 sed standin tedî em heştî sanin. Tedî me yanî me reqîm dikir. Bes ana bi wefî nake. Yani çawa wefî nake têra me nake. Her wisa koçber dibêjin got pêdiviyên belavkirina alîkariya mehane dibe sedema alûziyê. Ango malbateke bi 11 kesan heman pakêta alîkariyê ya malbata 2 kesan digire. Em çi qedîrin mixê mivadî sala maqay binetî çadir hevde nemayî reziyayî. Ya me jî tenê qudreta me jî tenê xwar ê qudretê xwarê çê dikir ê qudreta tenê berê çadir ser me bûlî peretîne. Bi xwedê baran dibarê em û baranê xwar cem hev rûdine. Yani 11 heb em û 11 heba em kirin yek. Em 11 heb xême berê 10 hesed dam ana hesakê didin. Ka yarî ona ve 11 heba girî didiya dibe. Li aliyekî din xizmetguzariyên saxlemiyê jî pir kêm in. Bi taybetî û di werzê çile de got rêjeya nexweşiyan bilind dibe di nava zarokan û temenmezinan de. Koçber gazinên tûn dikin got guhdana pêwîst nayê pêşkêşkirin. Ji qehra şewata rol vê derê kolwanî bû sir wî cel telmiqis bo cîranane gî zana ku cel telmiqis sir wî li erdê me. Yekî got van mala mirê, yekî got saxa, yekî got vana sirgûn bûne, vana macir bûne, di nêv kaviran dane, di nêv ew dimûşkana da nêv gemarê dane xofê xwedê natirsin. Hêjaya gotinê ye got ji sala 2019 ve piştî êrişa Tirkî ser bajarê Serê Kaniyê bi hezaran malbat koçber bûn. Her wiha du kampên sereke de li navçeya Hesekê hatine bicihkirin. Rêveberiya Xweser dibêje got ji ber sedemên siyasî û nakokiyên bi Dîmeşqê re UN her du kampên koçberan nas nake û nexistiye lîsta karê xwe de. Di encam de di werzê çile de bi taybetî rewşa kampê pir xerab dibe. Zana Umer, dengê Amerîka, kampa Awaş û Kanî.